دي حمود ريج يا كردي جا عشيرة كيت كان بزماني كردي دا أخفن نفوسها وان بقاسي دست كسا وأوجي جبابة كينا وبهفا قريداينة مروفاتي وان بقند نعمان قلبين ترجر شبيران هيا روبرا قند نيزي سيسدو بينجه هكتارة قريداي بارزقها حلبي هري موابي جرو جهالات حلبي چلو 5 كيلومتر وله باكورا بابي 15 كيلومتر لروج آوا بگوندê Tiljercê, li Rojhilat bigundê Şibêran, li Bakur gundê Mazcî û li Başûr ji aliyeke zeviya Tircircê ye. Gund bi çandiniya genim, cih, nîsk, tofên çîçeka navdar, darên zeytûnê, fistik, tirî û hejîran û xwedîkirina sewalên weke pez, bizin, çêlek, mirîşk. Piraniya ciwanên gund di warên hesinkariyê û xerezayan de pêş ketin. Di nava wan de karên xerezayan jî heye. Avakirina gund nûjen e. Ew yek ji zeviya gundê Tircircê tê dîtin. Di dema gund rastî êrişên di navbera rejîm û komên çeteyên de hat, di sala 2012 gelek zirar bi malên gundiyan hat. Carekî din di sala 2014 şer bû di navbera Daeş û çeteyên de zirareke mezin dan gundiyan û komên çete ber bi Tirkiyeyê ve diçin û gundî dikevin bi desthilatdariya Daeş. Di wê demê de millet êşên giran didît, çi girtin, biçavkirin û kuştin serî jê kirin, digotin Kurd gawir in. Ev desthilatdarî heya destpêka sala 2017 çeteya Tirk destê xwe da ser gund û berdewamî kir. Bi heman şêweyê ev girtin, çi kuştin û xwestina perayan û ji bo ku malên gundiyan bidin dest gelên tirkmariyên ku girêdayî rejîmê. Ev agahî ji kesên niştîcih gihîşte bin destê me.